Îro yekê Nîsanê ye. Pêkhateyên Süryanî Asûrî li Rojhilatî Bajarê Qamişloyê cejna Ekîto pîroz dikin. Li Ekîto, nûnerên partiyên siyasî, sazî û rêxistinên sivîl beşdar bûn. Derbarê Ekîto de hevserokê Partiya Yekîtiya Süryan Sanherîb Bersûm diyar kir ku wek partiyeke Süryanî her dem ji bo bidestxistina armancan û misogerkirina mafê gelê Süryanî di Sûriyê de tê digoşin. Em pehelkefta wê cejna Ekîto sersala gelê Süryanî pîrozbahî û slavên xwe pêşkeşî hemû gelê Sûriyê dike. Di vê cejnê û weke sembolên vê cejnê de Em bangle hemû hêzên siyasî li Sûriyê dikin ku pêwîst e di navbera xwe de li hev bikin ji bo bidavkirina azarên gelê Sûriyê. Cejna Ekîto ya vê salê jî hevbeş hate pîrozkirin ji aliyê her du partiyên Süryana ve yên siyasî. Berpirsê rêxistina Asûriya Demokratîk li Sûriyê Davud Davud diyar kir ku ew hêvîne aştî û aramî li Sûriyê pêk were. Em hêvî dikin ku li Sûriyê aştî pêk were, aştî û hezkirin ser bikeve. Cejna Ekîto de weke cejna sersala Süryanî Kildanî Aşûrî tê naskirin li herêmin bi kernevaleke folklorî her sal tê pîrozkirin. Jina Süryan ya bi navê Henan Henne ji hêla xwe ve cejna Ekîto pîroz kir. Em vê cejnê li hemû malbat û xizmên xwe pîroz dikin. Di vê cejnê de folklora Süryanî û Kildanî pêşkeşî gelê xwe dikin û dîroka xwe bi cîhanê didin naskirin. Hêjaya gotinê ya ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê du partiyên siyasî nûnertiya Süryaniyan dikin. Yek ji wan Partiya Yekîtiya Süryanan gocihê xwe di nava rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê de digire. Û rêxistina Asûriya Demokratîk li Sûriyê go ew jî cihê xwe di nava opozîsyona Sûriyê de digire. Lê tevî go siyaset wan dûrî hev kiriye, Ekîto wan tîne gel hev. Zana Omer, dengê Amerîka, Qamişlo.